Gelê îmandara boçî em neşên berdewam bin ser îbadeta Rabbil Alemîn. Ser dînê xwe, boçî em neşên ser berdewam bin ser kar û kiryarêt baş. Boçî em neşên berdewam bin ser guhdariya Xuda û Pêxemberê Xwedayî sallallahu aleyhi ve sellem. Boçî em neşên berdewam bin ser kiryarêt şer'î. Boçî em neşên ser emelê rast û durust em berdewam bin. Yanî sebeb çi ne, hokar çi ne, herê ew asteng û çeper çi ne ew ê em neşên berdewamî ser dînê. Hindek asteng û çeperê berdewamiya ser dînê yê tey da ber xwe bikin ew asteng û çeper çi ne gelê îmandar e. Ku nehêrên em berdewam bîn ser kar û kiryarê baş, ser dînê xwe, ser îbadetê xwe, ser perestina Rebbê xwe. Yekî ji wan gelê îmandar e berê xirabî û têkçûna dila. Belê daîmen di ber xwe kenê ku dilê me yê têk çû. Dilên me yê xirabî, dilên me yê fasidî, yanî fesadiya dilê me de hey, xirabiya dilê me de hey. Berê xwe bike niyetên me xirab in. Niyetên me ku dila de ne xirab in. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin kelexê însanê parçe goşteka tê de heye. Eger salihî cismê însanê kelexê însan dê hemê salihî tin û dê çê bîtin û eger fasidî cismê însan jî dê hemê fasidî tin û dê têk çîtin û dê pîç bît fasidî tin ew jî dil e. Ela ve hiyel qelb. Îca ber xwe bikenî yanî têkçûna dile ke dilê me dilekî paqij nebû, dilekî xudatirs nebû, dilek nebû ke şerma Xuda tê de bî, îhtirama Xudayê tê de bî, viyan û hecêkirina Xuda û pêxemberê Xudayê tê de bî, dilek nebû ku hecêkirina Quranê tê de bî, hecêkirina îslametiyê tê de bî, dilek nebî ku hecêkirina mizgewtê tê de bî, hecêkirina corê di îbadeta wekû niwêjê, wekî rojê, wekî hecê tê de bî, ew dil dilekî fasid e. Ew dil hokar e, sebeb e, yanî asteng û çeper e ku em neşin berdewamî ser dînê, ser îbadetê, ser perestina Rabbil Alemîn. Yekî ji wan e ew e dilê xirab. Dilê xirab gelê îmandar e, dilê pîç ew dilê ku yanî viyana Rabbil Alemîn tê danebîtin, viyana Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem tê danebît. Belê asteng û çeperekî dê ku em neşin berdewamî ser dînê xwe, ser perestina Rabbil Alemîn, ew jî xirabîna ezmanê însanî ye. Yanî ezman xirabiyê diket. Wî ezmanê însan bi xirabî yanî yanî gêrîtin. Ezmanê dê xiyanetê ken, ezmanê dê buxtanê ken, ezmanê dê fesadiyê ken, ezmanê dê dê buxtana ken. Ezmanê gelek tiştê xirab dê ken. Ezmanê dê stran û laja bêjîn. Ew hemû gunah in. Her dema ku ew me ew tiştek kirin, berwêhndê em neşin berdewam bî ser dînê. Berwêhndê em neşin berdewam bîn ser îbadetê, ser perestina Rebbil Alemîn, ser kar û kiryarêt baş. Belê ezmanê xirab esbab e ku însan neşê berdewam bî ser îbadet, ser dîndariya ke durist û rast û durist. Ji wê dîndariya Xuda Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi weselem ji însan diwêtin.